اهلا وعلى راسي كيف حالك؟ ان شاء الله بخير يا سعد ان شاء الله بخير. Serokê Herêma Kurdistanê li Dîwana Mîr ji aliyê Mîrê Qeterê ve pêşwazî lê tê kirin. مرحبا سعد سفير كيف حالك؟ كيف صحتك؟ Nêçîrvan Barzanî êvara roja Şemiyê bi serdaneke fermî û vexwendina Mîrê Qeterê Şêx Temîm bin Hemed Al Sanî gehişte Dewhayê. Peywendiyên Hewlêr û Dewhayê mijara serekî ya civînan bû. توندوتۆڵکردنی پەیوەندییەکان بە تایبەتی لەو بوارانەی کەوا هەرێمی کوردستان پێویستی پێیەتی و عێراقیش پێویستی پێیەتی ئەویش لە بواری ئابووری و وەبەرهێنان بە تایبەتی کە قەتەر دەتوانی ڕۆڵێکی گرنگ بگێڕێ بۆ ئەوەی بێتە ناو بازاڕەکانی عێراق لە ڕێگەی هەرێمی کوردستانەوە. هەروەها باس لە ڕێکارەکانی سەبارەت بە کردنەوەی کونسوڵگەری گشتی قەتەر لە هەرێمی کوردستان. Nêçîrvan Barzanî îro Yekşemê li Koşka Serokatiya Encûmena Wezîran a Qeterê li gel Serokwezîrê wî welatî Şêx Xalid bin Xelîfe civiya. Serokatiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de amaje bi wê yekê da ku Nêçîrvan Barzanî di civînan de pêşxistina peywendiyên Herêma Kurdistanê û Iraqê li gel Qeterê, rewşa Iraqê û navçeyê bi giştî û çendîn pirsên din ên hevbeş ên giring li gel berpirsên Qeterê gotûbêj dike. میری قەتەر، میری قەتەر ئەوە زانیارییەکە ئەتدەمێ، ئەیەوێت ڕۆڵێکی سەرەکی ببینێت لە ڕێکخستنەوەی پەیوەندییەکانی نێوان هەولێر و بەغایە، ئەوە خاڵی یەکەم. دووهەم ئەیەوێت لە ڕێگای حکوومەتی هەرێمی کوردستانەوە ڕۆڵێکی سەرەکی ببینێت لە تەشکیلکردن و دروستکردنی حکوومەتی نوێی عێراقیە. خاڵی سێهەم ئەو ئەوەش یەکێکە لەو سیناریۆیانەی کە من دوێنێ شەو لەگەڵ ئەو دیپلۆماتە باسم کرد و هەمان بۆچوونی یانی بە درێژی باسی ئەو سیناریۆی کرد، ئەوەیە کە عێراق بڕواتە ناو کۆڵانێکی داخراو. Êvera roja Şemiyê 16 Cotmeha 2021 Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi serdaneke fermî gehişte Dewhaya paytexta Qeterê û ji aliyê Wezîrê Guhestin û Gihandinê yê Qeterê Casim bin Seyf El Suleytî û Balyozê Iraqê li Dewhayê Omar Berzincî ve hate pêşwazîkirin. Serokê Herêma Kurdistanê piştî xwarina firavînê û mazûvaniya ji aliyê Serokwezîrê Qeterê ve îro vedigere Herêma Kurdistanê.